Piştî sê salan ji jiyana di bin konan de, penaberên Rojavayê Kurdistanê li kampa Kewrekosk ya bi ser bajarê Hewlêrê li Herêma Kurdistanê dikevin di bingehan de anku qaîde ku rêxistina UN li kampa Kewrekosk 285 qaîde radestî penaberên di kampê de kirin. Xwedê alem alem şerpeze bû bê yanî heta vê neqlê jî şerpeze bû yatî bar alem wê dê wek gotî xurfe çêkiribû hatine vê dê jî kê xisarek li wir kirin vay niha xisar kê li vir kirin wê dîsa xisar kedî jî bikin careke dî xwedê bê bloka bê kê bênin û em dixwazin ji munezemata jî kê alîkarî bikin zû qaîda ji vê miletê dî re çê bikin û em dixwazin ji van munezematê ku vê xurfa ji elemê re çê dikin wa xurfa çê nekin ji elemê ne got çê nekin misada wa bikin bes Alîkariya ji bêtir ji qaîda dikir ku ev miletê ku nade bikeve va qaîda de. Piştî avakirina wan bingehan, niha penaberên Rojavayê Kurdistanê çaksaziyan di wan qaîdan de dikin, belkî jiyaneke baştir dûrî germ û sermayê derbas bikin. Rimlê ji we re tên ew jî nûke feqîr e hatine ji xwe re hatine qaîde nû wê ji xwe re teslîhê dike wê ji xwe re li konê xwe dizebitêne û hemdullah ji we kone xilas in û miletê me ji xwe re hatiye qaîdê xwe weke hûn dibînin ey ji we re niqlê çimento remlê ji we re têne wê biçek teslîhat bê biçek wê hewşa xwe bisebêne wan hûn xwe dizebitênin hemdullah ji we kone xilas in. Ji bilî radestkirina van qaîdan ji penaberan re, ta niha nêzîkî 1300 malbat li wê kampê di bin konan de dijî, ku gelek astengiyan dibînin û bi taybet di her du werzên havîn û zivistanê de ku çadirê wan ne xwe li ber tava havînê digirin û ne bergiriya wan ji serma zivistanê dikin.